Saziyên ragihandinê yên cîhanî û kurdî bal dikişînin li ser berxwedana jinê li Kobanî. Radyo Dengê Zelal jî hinek nerînên keç û jinên kurd yên Dirbêsiyê derbarê vê mijarê de stend. Gelo hestê wan çi ye gava guhdar dikin ku jinên kurd berxwedanê li Kobanê dikin? Roja roj di pîrek û zilam bi hevdû re şer dikin û kar dikin bi hevdû re. Îro roj kêfa me gelkî tê û qedr û qîmetê pîrekê jî pir çêbûye. Kêfa me gelkî tê û ji alî pîrekê re televîzyon qal dikin. Dewlet her dewlet jî îtîrafê bi wan dike û bi serkeftinê ji wan re dixwazin. Bi nerîneke din dayik dibêje ku jin ne bi tenê ji xebata malê re ye, lê kare bi çekan şer bike. Em gelekî kêfxweş dibin wextê pîreka kurd dire şer û xebat dike ji bo vê alîkarîya aliyê kurda dike. Yanî ne pîrek ji metbexê re bin û ji malê re bin. Yanî şer jî min lewzima tê me re yê me re here yê gelekî kêfxweş dibe pê. Wextê yanî tê kuştin jî em pir aciz bin ji bo wan. Wextê alam qala pîreka kurd dike gelekî em kêfxweş dibin yanî muawenetê me re gelekî bilind dikim gelekî mebsût im pê re. Bi rastî jina kurd rola xwe pir lîst di van bihara dema bihara gela de bihara rojava dihat avakirin em wek biharekê ji xwe dibînin ji ber em ê jina kurd di vir de xwe isbat bike. Wê çi rengê xwe isbat dike him çek li piyê xwe kir him alîkarî bi hevjînê dora xwe bi rastî jina Kobanê jî pir ez kêfxweş im. Ez wek jinek kurd ez dibêjim jina kurd divêk ciyê xwe bigire di her demê de û di her wextê de û bi zanebûn ciyê xwe digire û jina kurd vî tişta xwe isbat kir û bi rastî jî wek keçak 17 salî Arîn di ber xwe da di ber xwe da û her sê hevalê wê şehîd ketin û rextê wan di ber xwe da taliyê ew rext çikenand û bombe bi xwe teqand bir di vir de em pir nerînek mezin û kûr lê li vî tiştî dinerin. Jina Kurd xwe canê xwe feda kir ji bo zanibe û ev dem dema wê yê jî. Keçek din dibêje gerek saziyên ragihandinê tev de berxwedana jinê li Kobanê bişopînin. Tê zanîn ku şervanên jin mil bi mil bi xortan re berxwedanê dikin û gelek kes dibêjin ku di riya vê xebatê xwe azad dikin. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Gulnaz Hisên, Dirbêsiyê.